Belê ji bo vê babetê jî em ê yekser biçin cem birêz Îhsan Aktaş berpirsê kompaniya rapirsiyan Genarê ji bajarê Stenbolê niha li gel me ye dem baş birêz Aktaş. Pêvajo gelo wisa xuya ye. Belê pêvajo gihîştiye asta danîna çekan. Li gorî hinek zanyariyan wê di nava çend rojan de jî dîmenên danîna çekan belav bibin. Mekanîzmayeke çawa hatiye danîn gelo ji bo vê proseyê? Hûn agahdar in? Destpêkê em vê yekê dizanin ku mijar li Tirkiyê li pişt raya giştî yan bi daxuyaniyên ku hikûmet dide qonaxek nîne ku wisa birêve biçe. Herî zêde Abdullah Ocalan, Qendîl yan ev aliyên ku îstixbarat birêve dibe tê cîbicîkirin lê ya ku em dibînin weke şirovekarekî siyasî eger em temaşeyê vê bikin em dikarin vekê bibînin ku yek Abdullah Ocalan ji daxuyaniyê wî û heta niha yanî pêvajo li ser rêyeke rast e ya ku me di encama lêkolînên xwe de bi dest xistiye 99% ya Kurdan bi giring temaşayî vê pêvajoyê dike û dixwaze ev encameke wê baş e be. Her wiha min jî ji hin çavkaniyan bi dest xistibû ku pkk eger bi awayekî sembolîk jî be wê dest bi danîna çekan bike. Li vir pêwîst e ku em hûrgiliyekî ji bîr nekin yek ku tê zanîn yanî ev aliyên ku girêdayî PKK'ê ne yan li gel PKK'ê ne hin rêkxistinên tundrew yên çep hene ku evna ku di mijara çek berdanê de dibêje ku wekû ev daxuyanî yanî Duran Kalkan ev daxuyaniya ku daye dibêje ku bila kes nebêje me me fêr neke ku em ê çawa siyasetê bikin. Em ê xebata çekdarî bikin yan em ê çawa bikin. Me 40 sal em di warê çekdariyê de xebat kiriye. Ew dixwazin em her tim li çiya bimînin yanî vana hinekê rexne li çepên Tirkiyê girtin yanî PKK piştî banga Abdullah Ocalan di bo veguherîna di vê qonaxa siyasî de û destberdana ji çalakiyên terorîstî û li hemberî hêzên navdewletî de jî dibîne ku çi kompleksê wan hene dibêjin ku ev karê ku wan kirine rast e û baweriya wan pê heye. Yanî ev rexnên ku ji aliyê çepan jî vetin dibêjin bila kes aqil nede me. Yanî em bi xwe dizanin ku xebata siyasî ye, xebata çekdarî ye. Em ji hemû grûpan baştir vê yekê dizin. Yanî em ê gav bi gav vana bibînin. Yanî ev pirs tê kirin. Yanî rast e PKK dest ji çekan berde û bersiva bangê daye. Piştî wê wê çi bibe heger hûn temaşe bikin niha li Tirkiyê ez vê jî careke din wiha şirove bikim ku ev mesele li Tirkiyê bê ku vegere dijminatiya Kurd û Tirkan û cudahiyeke çandî nebe ku em Dadinên rojevê niha HDP'liyek û AKP'liyek yan MHP'liyek dema ku bi hev re têne cihekê yanî em dibînin ku dijminatiyekê kûr nayê rojevê yanî ev jî dibe ku ev tişta herî bi qîmet ya vê qonaxê ye yanî gelê Tirk bi hemû aliyan ve çi şerek di nav de nîye dijminatiyekê wan ya çandî nîne. Hevdu cuda kirin nîne yanî em hemû zarokên dîrokekê û gelekî ne. Em dema ku diçin Rojhilatê Anadolê siyasetvanên HDP'ê ku ev gencên ku tên û li vê derê û çima ku çawa pêşwaziya me dikin û bi coş têne pêşwaziya me hem ji hemû aliyan ve em dibînin ku ev qonaxe bi başî pêş ve diçe. Yanî ev li ser gelê Kurd tohmetek heye piştî ku ev tohmet li ser van rabû. Gelê Kurd HDP di nava parlamentoyê de vê bi azadî xebata xwe bike yanî li hemû welat jî dê di rêya demokrasiyê vebe û dê hemû qonaxeke ku hemû kesê li xwe bigire yanî ez dibêjim ku li parlamentoyê jî dê guftugo berdewam bin. Di demeke kurt de li gorî ku tê gotin Serokkomarê Tirkiyê Erdogan û şanda dem Partiyê rûnin hevdîtinekê bikin. Gelo piştî wê hevdîtinê wê nexşerê hinekî din zelaltir bibe êdî bi kêmanî em ê zanibin ka kîjan gav wê li pey werin? Yanî ev tiştekî baş e ku ve behs kir yanî temaşe bikin ku şandavan li gel Serokkomarê me hevdîtinek bin dema ku ev hevdîtin hatibû kirin me ev yê gotibû ku eger Serokkomarê me û şanda dem Partiyê. Bi hev re bicivin û gotûbêje bikin. Yanî wate ev pêvajo di qonaxeke rast, di deriyeke rast de bi rê ve diçe. Yanî di mijara civîna yekem de hin mijar hatin ku behsa vê kiriye. Yanî ji vê rojê û heta niha pêvajo berdewam bike. Zemîneya hevdîtina duyemîn çêbûye. Yanî her wiha hevdîtin jî dibe sedem ku baweriyekî dualiyan çêbe. Yanî gelek kes hene ku daxuyaniyên ne li rê didin. Vê demê min jî got ku Eger Serokkomarê me û şanda demê civiya bin, dibe ku 90% yê mijaran hemû yekalî bûne, yê din jî wê bêne yekalîkirin. Ya ku ez ji niha ve dibînim piştî banga Ocalan û heta niha ev li dervey PYD'ê li Sûriye yanî ev hemû kes, hemû grûp vê çarçoveyeke ku dê bersiva banga Ocalan bidin. Yanî gavên beramber hene ku bi awayekî baş ew jî pêş ve diçin. Yanî Ev jî dibe sedem ku em dikarin behsa dîmenên çekberdana PKK'ê bikin. Em ê li bendê bin û bibînin. Lê ev tiştek nîne ku ev qas li ber çavê xelkê û pêkirin û nîşanî xelkê bidin. Yanî lê tiştekê din jî heye ku her tiştekî opozîsyon muxalifê xwe heye. AKP li rex wê kariye, MHP li rex wê ye, HDP li rex wê ye. Ev sê partiyane yanî 85% Piştgiriya raya giştî ya wan hene. Yanî hinekî CHP dûdiliyek heye. Yanî ev partiyên ku li dijî vê ne jî gelek di nav raya giştî de alîgirê wan ê ne weke Zafer e, weke Î Partî ye yan partiyên din yên biçûk in. Yanî gelek jî hûn dibînin 10% eger di nav civakê de hebe nînin jî. Yanî hem di warê îro de hem di warê pêvajoya siyasî û hem jî di warê piştgiriya gelerî de em dibêjin ku eger dema wê hatibe ji bîrokeyê giringtir tiştek dinîne. Yanî vê demê bû ku Ocalan û Recep Tayyip Erdogan û Devlet Bahçelî Belê birêz we got derveyî PYD'ê grûpên din wê pabend bin ji bo danîna çekan. Daxwaza Tirkiyê yan jî hêviyeke wê hebû ku PYD jî çekan deyne di vê pêvajoyê de? Yanî eger hûn temaşe bikin Tirkiye di vê mijarê de helwesta wê zelal e. Li herî dawiyê jî îrade îradeya hikûmeta Sûriye yanî PYD û hikûmeta Sûriyê jî di navbera xwe de niha rêkeftinekê hevgirtinê îmza kirine. Yanî Tirkiye bi sebir li bendê ye ku bibîne ev rêkeftina Tirkiyê çawa dibe. Yanî Tirkiye li vê mijarê de helwesta wê zelal e. Yanî naxwaze ku çi parçebûnek di nava Sûriyê de hebe yan dewletekî din di nava Sûriyê de çêbe ji ber ku di demeke kurt de destpêkê Îsraîl û hêzên navdewletî jî dê destwerdanê bikin û careke din ji bo ku xwîna Kurdan birije dikarin zemîneyekê amade bikin. Em naxwazin li navçeyê kaosek hebe, em naxwazin li Tirkiyê hebe, li Sûriyê hebe, li Iraqê hebe. Yanî bi vî awayî hizir bikin ku di nava welatekî de her grûpek Dema ku tiştekî cuda pêşkêş dike, hêzên navdewletî tên xwe dixine bin siya wî karî de. Bi baweriya min hem Abdullah Ocalan ji hem ji aliyê PKK'ê ve ev daxuyaniyên li hemberî Îsraîlî hatine dayîn jî gelekî giring bûn. Yanî hem ji aliyekî ve Ocalan û grûpên din jî dibe ev daxuyaniyên van gelekî giring bû ku gotin Îsraîl li navçeyê çiqasî metirsîdar e. Belê me got PYD lê ez dixwazim vê serrast bikim ji bo di serê temaşevanan de jî Eşareteke pirsê nemîne PYD ne çekdar e, YPG ye mebest yan jî HSD ye. PYD partiyeke siyasî ye. Ez dixwazim bême ser mesela çavdêrî û garantoriyê. Di vê pêvajoyê de belê. Belê rast e rast e. Em jî carna hindek yên çekdar û çekdar min jî dubare dikin lê Li devê de ev rêxistinane hemûyê bi îradeya Abdullah Ocalan hatin avakirin û bi îradeya Ocalan jî dikarin bêne hilweşandin. Belê, birêz Aktaş ez dixwazim em behsa çavdêr û garantoran bikin. Di temamê vê pêvajoyê de tu çavdêr û garantorên biyanî derveyî hikûmeta Tirkiyê û pkk û dem Partiyê nebûn. Di dema danîna çekan de wê hebin gelo garantor yan jî çavdêrên biyanî, çavekî sêyemîn? Yanî niha Tirkiye her ji destpêkê ve di qonaxa pêvajoyê de û ji bo ku têk neçe û berdewam be, Got ku ev destwerdana hêzên derekî bû. Ji ber ku Tirkiye berî niha ev metirsî test kiriye. Yanî rast rast li Tirkiye. Li gel Îmralî Abdullah Ocalan û Qendîlê û HDP ku li nav Tirkiyeyê ye çi çavdêrekî din li derveyê van qebûl bike. Lê nî rastî ye ku Barzanî weke malbat ku dikarin rola wan hebe lê ev nek weke garantor wekû aliyek ku dikare hêsankariyan bike ji ber ku peywendiyan li gel Tirkiye gelekê baş in ji ber ku Tirkiye peywendî wê li gel Iraqê li gel Sûriyê û li gel Herêmê gelekî baş in û dixwaze ku navçe aram be û ji ber vê di van guhertinan de ez bawer im ku Iraq jî û hikûmeta herêmê jî û Sûriye jî dê sûda bimîne lê ez bawer im ku Belê birêz ez dixwazim pirsek jî li ser guhertina destûrê be. Behsa guhertina destûrê tê kirin. Wê çi were guhertin gelo? Serrastkirina hinek madeyan e yan bi temamî guhertina destûrê ye? Yanî Tirk Komara Tirkiyeyê di sedsala xwe de dixwaze zemîneya aştî û demokrasiyê ava bike û ji bo ku derbasî vê yekê be dixwaze bingehê vê bi dest bîne. Pêdiviya vê bi destûreke bingehîn ya nû heye û ez bawer im ku Hevpeymaniya Komar di mijara guhertina destûrê de hemfikir in, yanî dem Partî jî di vê mijarê de razîbûna vê heye. Di mijara destûra bingehîn de CHP hê jî biryara xwe nedaye û hêj dûdil e. Yanî daxwaziya destûra bingehîn ya nû li Tirkiyeyê xala herî li pêş e. Yanî ez bawer im ku di sedsala komarê de hemû aliyên ku hene, Tê de beşdar bûn bi mekanîzmeyekê welat ku ji A heta Z hemû tiştên sereke li xwe bigire dê guhertina destûrê çêbe em jî weke hemwelatî ev daxwaziya me jî heye. Yanî hindek tişt heye ku em jî jê aciz bûne û ez bawer im ku destûrek bê ku destûreke nû ya bingehîn ji bo sedsalên bê li Tirkiyê Gelekî spas birêz Îhsan Aktaş, berpirsê Kompaniya Rapirsiyan Genarê, tu mêvanê me bû. Zor spas.